Ji destpêka şerê di navbera Îsraîl û Hemasê de êdî li nava Şerîda Xezayê serdemeke nû ya wêraniyê dest pê kiriye. Artêşa Îsraîlê ragihand ku ji destpêka şer heta niha 22,000 cihên li Xezayê bûne armanca êrişên wan. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu jî bi awayeke eşkere careke din bang li çekdarên Hemasê kirin ku çekên xwe dênin û xwe radest bikin. Ji heftê cotmehê ve li dijî Şerîda Xezayê bêtirî 22,000 xalên hatîn destnîşankirin bûna armanca êrîşan. איתרו במרחב את רשת המנהרות התת-קרקעיות, אלה מנהרות אסטרטגיות במובן שהן לוקחות Artêşa Îsraîlê ev agahî di daxuyaniya xwe ya duh êvarî dayî de parve kir. Hat ragihandin ku di nava 24 saetên derbasbûyî de li Şerîda Xezayê bêhtirî 250 nuqteyên ku di nava wan de navendên ragihandina leşkeriyên Hemasê û tonelek li başûrê Şerîda Xezayê jî hatine armanckirin. איתרו במרחב את רשת המנהרות התת-קרקעיות, אלה מנהרות אסטרטגיות. Artêşa Îsraîlê ragihand ku du berpirsên paya bilind yên Hemasê li bakurê Xezayê hatine kuştin. Li gorî agahiyên ku artêşa Îsraîlê parve kirine ji destpêka şer ve 98 leşkerên Îsraîlê hatine kuştin û 600 jî birîndar bûne. Îsraîlê ragihand ku di şer de 7000 çekdarên Hemasê hatine kuştin. בימים האחרונים עשרות מחבלי חמאס נכנעים בפני כוחותינו. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu di peyama xwe ya vîdeoyê de şevê din weşand de bang li Hemasê kir ku çekên xwe berde. Netanyahu got, di rojên dawî de bi dehan terorîstên Hemasê teslîmî artêşa me bûn. Serokwezîrê Îsraîlê peyama ku şer dewam bike de û ev tişt anî ziman. ואני אומר למחבלי חמאס, זה נגמר. Lê ev destpêka dawiya Hemasê ye. Ez ji terorîstên Hemasê re dibêjim qediyaye. Ji bo Yehya Sinwar serokê Hemasê li Xezayê nemirin teslîm bibin. Li aliyê din Hemas hemû îdiayên ku ji aliyê Îsraîlê ve têne kirin red dike. Berdevkê Tugayên Ezzedîn el-Qessam ya baskê çekdariyê Hemasê ye Ebu el-Ubeyde ragihand ku şerê li dijî leşkerên Îsraîlê wê bidome. Ubeyde got, يستطيعون أن يأخذوا أسراهم أحياء دون Tevî hemû hewldanan jî leşkerên Îsraîlê nekarîn berxwedanê bişkînin. Piştî agirbesta bi navbiyankariya Qeterê Hemasê 105 dîl serbest berdan û Îsraîlê jî di berdêla wê de 240 girtiyên Filistînî serbest berdan. Li gorî daxuyaniya Îsraîlê Hemasê 137 dîl girtiye. Agirbest di yekê kanûnê de bi dayî bû. Li gorî daneyên Hemasê heta niha derdora 18,000 kesan ku piraniya wan jin û zarokên mirine. Her wiha 49,200 jî birîndar bûne.